Law şerbetî law şerbetî necdînê me ye şerbetî law şerbetî law şerbetî necdînê. Dem baş bînere êja bînere kanalê Badînan Saet bînere bernamê morkirin. Ev em hûn geşnê xelekeke din ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girêdaye. Cê xweşbextane ku îro cejna serê salê ye û ev xeleke jî dê li pirêzgeha Lalêşê te durist kirin. Di vê xelekê de jî me çend mêvan hebin ku bi taybet ji li ser rewşa êzidiyan û dîsan li ser cejna serê sala êzidiyan em guftogoyê li ser bikin. Di pêşê de ez min divêt mêvana didime nasîn Hecî Muhso wekû nivîskarek, rojnamevan Ehmed Şingalî tu xêratin, wekû Hadî Duban wekû rêveberê karobarên Êzidiya tu xêratî, Kak Kerîm Aso jî wekû kesatekî bernazî di civaka Êzidiyatê de hûn xêratin û cejna we jî pîrozî bit. Kak Hecî ka em te dest pê bikin û behsa cejna serê salê ku îro ka hêvara cejnê ye jî. Cejna serê salê li cem Êzidiyan çi ye? Heke tu me birêjî behs çikê behs. Spas bo vê çavpêkeftinê. Bi rastî ez cejna Êzidiya hemû pîroz dikim. Çarşemba sor li hemû Êzidiyan pîroz bit li Kurdistanê û li Iraqê û ji dervê Iraqê jî. Bi rastî cejn ramana wê ew a ku nûkirina, bîrhatina, saxkirina. Eva wek ramana cejnê li cem me Êzidiya. Em bîr û bawerên xwe çu car ji bîr nakin. Dab û nerîtê xwe em ji bîr nakin. Em herdem van diya sax bikin çinkî em tovê hebûnê ne, em tovê manê ne ji ber vê hindê diviya ev cejna em hemû wexta pîroz bikin. Ez behsê cejnê bikim. Belê cejna ev cejne dikevite çarşemba êkêş Nîsana meha şerqî ya bila meha Nîsana şerqî Yolyanî em dibêjne. Eva li vê cejnê em dibêjne cejna nûkirinê melikizan tête xware, milyaketê tawisa tête xware li vê çarşembê dibêjine moselê sarê tête guhorîne. Ev cejne jî çend rêwrizm têne kirine. Di van rêwrizman de êzidiyatî diyar dikete bi rastî. Eger em bên sohbetê li ser dab û nerîtê li vê cejnê an rêwrizm li vê cejnê têne kirin, belê ev li vê cejnê gelek tişt têne kirine ji wan ye bernasa bi hêka û sorkirinê. Ev cejne zivirte zivirte gelek kevn e, wek çawa dinya hatiye afirandine demê dur pejiqî, av û ax û agir û ba ji durê çêbûyî, em dibêjine ax anku hêk nîşana yanî goya erdî ye ku wekî erdî ye, demê em dikelînin em dibêjine eva tête cebirandina ku ji vê hindê her wisanê li vê cejnê Demê hêk têne sorkirin rengê sirûşt û tebîetê dite, kesk û sor û zer û ev reng di sirûştî ne. Her wisa hindik dab û nerî têne kirine. Li hêvara cejnê em wek êzidî çi ne? Kulîlga tîne, kulîlgê Nîsanê ev ê wekî li çolê zav in û her wisanê em giyayekî tîne dibêjine karî an ku li wê rojê em nabêjine karî em dibêjine bênav çinkî ji ber tîjatiya wê. Ev ev cejne ye girêdaye bi sirûşt ve, bi tebîet ve ye girêdaye. Li evan amade dikine spêda zû ya cejnê jî kebaniya malê berî rojhilat, qalgên hêka. An ku em dikarîn bêjin ev rêwresmên cejnê ne bes li Pirêzgeha Laleş têne gêran, belkû li deverên Êzidiya jî hindek rêwresm heye. Li hemû deverên Êzidiya ev rêwresme têne kirine, li ber xasa çira têne hilkirine. Çira jî ramanê mana a tehare, ji teharetê tête, ji paqijkirinê tête û her wisa li malên dûnav evê xwedan xelat, tûrgên berata û xelatan ewe jî Fitîla tilkine li malê dixwe. Li gunda tête ew kirine bes li rê û resmên perestgeha Lalişt rê û resmên taybet in bi rastî. Li nav mala wekî min gotî kulîlga peyda dikine, xwe nû dikine cilg û berga. Berê em biçine nav mala kak Hecî. El perestgeha Laliş kî piştdar bitin di van rê û resman de ku îro ke hêvara wê ku dê dest pê kin? Li perestgeha Laliş her ji roja sêşembê xelkek coqa Babê Şêx Coqa wê ya me'rûfa bavê çawîş e û feqîr in û her wisa pêşîmam in û eva hemû têne li perestgeha Laliş amade dibine id gel dîndara û babçaka û fuqra û evê xerqepoş ew têne vê derê amade dibine çenku rê û resmên taybet têne kirine çira çira têne hilkirine hêvarî corekî qewlê makê tête gotine li hêvarî li celsê tête gotine eger piştî berî tu berê roj ava bişta ava tê dibînî berê xwe bidiyê Geliyê Laliş hemû dibite ronahiye anku li vê derê bi rastî gazî dikine hol hola Tawisî Meleka Şaya Şêşimsa Melik Şêx Sina taban navê Xwedê li ser gişta tête gotina bi rastî bi dengê hilhilandina afreta û kiçika li vê rê vîstevalega karnevalega ayîniye tête encamdana wek saxkirin wek bîrînan. Li vê rojê belê. Belê û agir hilkirina agirî ramana çî didetin nav êzdiya? Rastî her tiştekî li cejna serê salê bête kirin ramaneke taybet wahî. Bo nimûne agir em dibêjine ew cihê agir lê tê telkirine çinkî êzdiyatî bi ronahiyê ve girêdaye. Em rêzgirtineke mezin li rojê digirine çinkî em dibêjin roj çavê şêşim a. Eger roj nebit şêşim navekî ji navê Xwedê ye. Eger roj nebit jiyan nabite. Eger roj nebit darûbar û keskatî çênabite. Ev 365 Çira li Lalişê tene hilkirine li beb, li ber gelî, li ber ser dereçka, li van xas û babçaka ramana wê paqijî ye anku taharet e, cî agir hemû tiştê te paqij kirine ji ber vê hindê. Û her wisanê em dibêjin wextê qalik meselen qalikê têga cotyar li gunda dibite nav mala, dibite nav dexlê zevîdanê xwe ramana wê ew a ku da ziyadata xêr û bereketê bikevte Wan dexl û dan, xele nebatî em dibêjin. Her wisa ji gunda jî berî şivan hebûn. Demê bêrî çone şivana pez didotin, gopalê şivan şikandin. Gopal jî anku ramana wê ewa nûjenkirina nîşana nûjenkirina şert e, şertê pez e. Li wê rojê em azadiyeke mezin didine. Kak Hecî em zivirîne wî babetî ve careke dî jêge dişîne neke rojnamevan Ehmed Şingalî. Kak Ehmed tu wekû kesatekî rojnamevan û dîsan wekû xelkê Şingarê. Niho berî ev teqrîben nêzîkî du salane xelkê Şingarê hemû derbeder bûyî hatiye Kurdistanê û di nav van xîveta de hûn çawa pêşwaziya van cejna dikin wekû xelkê Şingarê? Li pêşiyê ez îda xêzanê di şehîda, şervanê çiyayê Şingalê, hêzên pêşmerge, hêzên diyên leşkeriyên ser pkk, hemû muqawemeta Şingal pîroz dikim. Îda wan keç û jinê di Êzidiyayê di paqij di her wê mînin spî li destê DAIŞ de pîroz dikim. Bi rastî Şingal heta tu bîjî bes rewşeke gelekê xerab re derbas dibe, xelkê wê jî bi sal û nîvekê zîdetir. Li van demê di salê bi cilê di renga û reng, bi anîna kulîlkê di nîsanê, bi şikênandina hêka bi dergehê malê di xwe vedikirin cihê daxê ya ke ne me mal man, ne me kulîlk man, ne me cilê di renga û reng jî man. Bi rastî Şingal rewşeke geleke bi zehmet de derbas dibe. Heta nuha jî bi rastî Şingalî jî bêhêvî bûn bi yekcarî. Bi sal û nîvek derbas bû bêhêvî bûn. Bi tenê bêhêvî bûn ji hikûmeta Herêma Kurdistanê, bêhêvî bûn ji hikûmeta Iraqê, bêhêvî bûn ji komalgeha nêvdewletî. Mujtema duwelî heke bikaribe Planek hebe heta nuha ya li rizgarkirina keç û jina ya rewş û jiyara xelkê baştir bike. Bi tenê a li destê Êzidiya de mayî li van ceşna heke ceşna jî nuha nagêrin. Heke ew heke duaya ji Xwedê bikin heke keç û jinê li destê DAIŞ de vegerîn ke Ew şehîdê di me bihuşta berîn şad bibin, heke erdê Şingalê mayî jî bi temametî bizivirê. Bi rastî ji rojê di beriyê di vê karesatê de heta nuha seqfekî daxwaziya me hebû, seqfekî metalîba me hebû. Çêdibê gelekê bilind bû ya gelek cîha jî mubalix bû, me gelekê mezin ew kiribû. Yek ji wan heke daxwaziya rizgarkirina keç û jina, hîmaya duwelî ji minteqê di Êzidiya re, xêre wê yekê bi cînosayd nasandina keysa Êzidiya, Xêre wê yekê ew ê dike bûyîne sebeb li karesata Şingal de heke bêne heke bêne muhasebekirin û li mehkemêt eskerî de muhakema wan bête kirin. Bi rastî heta nuha yek ji van hemûa cihê daxê nehate cîh. Ne hikûmeta Herêma Kurdistanê ne a Iraqê jî kesî xwe li keysê Êzidiyan nekire xwedan. Her wisa ew layenên siyasî jî ew ê dike li Şingal desthilatdar bûn, ne partî û ne êketî jî kesî xwe li keysa Êzidiya heta nuha nekiriye xwedan. Ê di nû hatîne di gorrepana Şingal jî de li wî radeyî ke asta xwasta Êzidiya jî heke pkk nuha hatiye li gorrepanê de wê jî xwe li Êzidiya nekiriye xwedan. Ez dibînim sal û nîveke gelekê bi zehmet derbas bû, sal û nîveke gelekê ye tehemula sermayê, germayê, birçîbûnê. Baş haka tu dibînî ku ev hemû siraat li nav hezba de li ser ser Êzidiya di rewşa wan de ku ber xwe ve çitin niha? Bi rastî rewş roj bi roj ji xerab ber û xerabtir. Şingaliya jî xelkê Şingalê bi taybetî çi hîvî nemayîna, ew xelkê ê li çiya de mayîn zehmeta hera mezintir dibînin, ev sal û nîvekê ew bûye. Xelkê me yê li kempa jî de bi çi şiklî rewşa wan ne ji ê serê çiyayê Şingalê baştir e. Bi rastî ev milmilana a siyasî ya milmilana nêva du di îdareya de, îdareyeke merkezî, îdareyeke Herêma Kurdistanê roj bi roj rewşa Şingal berû bi xerabtir dibe. Wextê proje bin, Pare bin, bûdce bê, mîzanî bê, dirav bê, destkeftê madî û manewî bin, hemû jî xwe danê di Şingal in. Wextê bûwe kar û xizmet kes nake bo Şingal. Li vê navbeynê de, li vê navbeynê de navbeyna milmilana siyasî û milmilana a a a du îdareyê li ser Şingal, bi rastî xelkê Şingalê dibe qurbanî. Heta nuha heta nuha xelkê Şingal tirsa wan ji çi ye? Nuha keş û hewa, rewş jî germaya havînê bi rê ve ye. Hemû jî musaideke Şingalî vegerîn. Bes Şingaliya bi rastî Êzidiyê di Şingal behwerî nemayne bi wan hêza ke bikaribin ke sibe hecmeyek, hêrişeke ji aliyekî dî ve hat li bin çi navî de bê, Daiş bê, Qaîde bê, Cindil Îslam bê we îla axirîhî çi navî dî bê hêriş bike ser xelkê Şingal, xelkê Şingal behwerî nemaye ke vegeriyê. Behwerî neman şikestina mezin bi çavê xwe dîtin. Behwerî nemayne careke dî bi vî şiklî vegerîn. Xêre wê yekê jî milmilane roj derbas nabê li Şingal. Heke hizbê siyasî li wê derê bi xaseten cenahê diwanê di eskerî ke şer nekin. Roj Baş e dîna te namînê boçî ew heke. ew partên siyasî boçî di gorapana êziyan de dê milmilanê siyasî kin. Bi eva Hewlêr e ve Silêmaniyê boçî naçin tu wê derkê de milmilanê siyasî nakin û bela xweş aliyê êziyatiyê vekin. Ew. Rastî wextê tu bîjî çima ya tu bîjî boçî gelek boçî li tarîxa êzidiya de heyne ya li waqi'ê êzidiya de heyne. Lazim e Wextê te dest bi boçiya kir, heta sibe boçî xelas nabin û çima xelas nabin. Çima? Hemû layanê siyasî li Herêma Kurdistanê de Tirkoman, Mesîhî, Şebek, hemûa jî heq û mafê taybet heye ke hizbêt xwe hebin, ke logoyêt xwe hebin, ke ala xwe hebin li bin çetra Kurdistaniyê de. Aya hizbeke siyasî ye Êzidî? Layanekî siyasî, hêzeke Êzidî karê logokî xwe li Herêma Kurdistanê rake? Bi tenê Kurdayetî bi serê Êzidiya de tête hesabkirin bi rastî li vî welatî de. To ta çendê li gelî ku hizbeke siyasî hebe tu Êzidî ya? Belê. Parteke siyasî Êzidî ya hebe tu ta çendê li gelî? Bi rastî parteke siyasî ya Êzidî ya hebê karibê ecnîdayê Vê baradoxê niha de jî tin û vê qerebalaxa niha de tu bînî. Tiştekî baş em em li serdemekî de ne serdemê lezê û teknolojiya û demokrasiyetê de ye. Ez bi tiştekî xerab nabînim. Baş heka piştevanî nebitin bi wan de ça ew parti birêve çitin. Heka piştevanî kes piştevanî lê neket ne hikûmeta Iraqê ne Herêma Kurdistanê. Ne piştevanî. Kî kesî Êzidî ne hima layenekî siyasî ya hizbeke Êzidiya bêye çêkirin. Hêzeke Êzidiya jî bête çêkirin. Meten nuha du hêz li Şingal de heyne her du bi navê Êzidiya hatîne çêkirin. Yek ji wan hêza parastina Şingalê ke nuha bûye hêza parastina Êzîdxanê ke berêz Heyder Şeşo serperiştiya wê dike. Hêza dî jî Yebeşa Yekîneyên Berxwedana Şingal. Heket nîzîngî pkk ne her du hêz jî ne bi tenê ne bi tenê piştgîrî nayê kirin belê ber rêgirtin jî lê tê kirin. Ew kesê li nêv van hêza jî de bibine şervan li van hêza de komeleke xelkê nuha li mueskerekî hêza parastina Êzîdxanê de tedrîbê dike. Kes ji wî nêzîka 500 kesî nuha meşq û rahênanê û tedrîbê dikin. Yek ji wî 500 kesî Bi dilekî xweş, bê tirs, nuha nikarê vegeriya Herêma Kurdistanê. Heta nuha, heçê bo şervanên wan hêzê di Êzidiya de di ête girtin. Me'el ilm nefsa weqtî de. Em dê zû bînin babeta ve kak Ehmed. Em biçîne lay, bibore, biçîne layê kak Hadî Dubanî rêveberê karobarên Êzidiya. Kak Hadî wekû rêveberê karobarên Êzidiya, wekû nivîsîngeha we Dihokê, we çî pêngav havetîne ji bo xweşkirina jiyara van awarê di nav kampa de? Belê spas bi te, spas bo beşdariya me di vê bernameyê de, xêratina hevalê têja dikem. Li destpêkê cejna sersalê li tevayê êzdiyên cîhanê pîroz dikem. Hîviya min ji Xwedê ew e ku hemû cejnên wan bi xêr û xweşî bin. Bi rastî jî wekû rêveberiya karûbarê êzdiya her li destpêka vê karesatê û heta nokeş kir berdewam e. Ez nabêjim me te hemû tişt cê tumûhê me bûye ku me qariye ew tiştê me viyayî em qariye bikin. Bi rastî şik hokar şik gelek bûyne. Lê em carê behs bikin ka çi hatiye kirine. Bi rastî harîkariyê madî û manewî ne tu astê pêtivî de bûne. Lê maya li ser aliyê peywendiye û îlaqata digel rêxirawe duwelî me qariye heta hedekî baş ku harîkariya awara bikin çîş aliyê pêtiviyê xwarinê navmalê ew ê. Dîsan ew harîkariyet hatine pêşkêşkirin bo ew keç û jinê destê çekdarên DAIŞ hatine rizgarkirin. Çî aliyê tehîla nefsî bitin çî aliyê hûn zanin wek xelkê me ew karesata bi serê wan hatî tinê qarîne ruhê xilas kin. Ji ber ku niqayne tiştekî dî xilas kin çî mal û hal hemû li der dayne pêtiviyê ewraqê thibûtî bîne ji ber zanin bernamek hebû bo çonan bo dervê welatî aliyê asankirina karî de ew bû rêveberiya giştî ya karûbarê Êzdiya bi hemahengî digel Wezareta Navxwe bi tensîq li gel rêveberiya pasportên parêzgeha Dihokê bi tirş 1300 pasport bi tirş 1000 cinsî Iraqî ev mesela. Eşaîrê Êzdiyê hatine kirin. Dîsan rêveberî rêxweşkerek bûye bo hatina çendîn rêxrawên biyanî ku kar bikin di nav kampa de. Ez nabêjim te wekî carna meseleke me Êzdiya hatî me me jiyan bo awara kiriye şama şirîn e. Nexêr ew tişta nehatiye kirin ji êk sedê ku li ser milêt me bû bi rastî wekû wekû cîheteke hikûmî em biqeyn me niqariye bikeyn her hûn agedar hûn zan ji ragihandinê de hûn kar dikin zanin ev qeyrana aborî ya ku bi ser Herêma Kurdistanê û Iraqê ez bêjim Gelek welatê cîhanê girtî asteng bûye ku me niqarî em karê pêtivî an karê me dixwast em bikin me niqarî pêşkêş. Belê te behsa wan kiriye ku keç û jinê dibine welatê Elmanya bi taybet li wê derkê û keç û jinê ji destên DAIŞ têne rizgarkirin. Lê wekû dengê têne gotin li wê derkê jî ku jiyaneke zehmet diborîne di wan ciya de ew ê diçine tu wê derkê de we çî melûmat ser wan heyne we çî pêngav kirîne ku bitir jiyana wan li wê derkê bite xweşkirin. Destpêkê wekû ez ron kem ku ev keç û jinê çûyne wî bernamicê ê di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Elmanya de ne bi rêka rêveberiyê bûye belkû rêveberî ne beşdar bûye tê de me çû pêzanîn ser nînin rastî çona wan kî ço kî ew e tinê ji me hate xwestin em pesend bikeyn filan kes ji destê çekdarên DAIŞ rizgar bûye yan ne. Rastî ji vê dimahîkê çendîn torê komelayetiyê Facebookê û tewasil îctîmaî bêjin hatiye belavkirine ku rewşa wan li wê derê pir zehmet e. Li vê derê bi rastî şik li ser milêt wan kesa dikevitin ew ê ku ev bername bi rê ve birîn û gihandine wî astî û ew keç û jin birîne wê derê divê tîtiviya pêdaçûn li wê derê hat bakirin. Ez nizam heta çî hedî rast e yanî wekû hatiye gotin yan ne ez nizanim. Bes heke hebitin tiviya ewan pêdaçûn ser kirina. Belê spas kak Hadî em bişînin li kak Kerîm Asok. Kak Kerîm tu ji bixêratî û cejna te pîrozî bi careke dî. Kak Kerîm wek diyar ku di cejna de ev dibêjin dewlemendên çîn êzî bin çên misilman bin çên mesîhî bin harîkariya miletê xwe dikin ji aliyê madî û menewî ve. Wek wê diyar jî te jî gelek harîkariya kirî û spasiya te dikeyn û Bi rastî jî herîkariyê te jî em dibînîn ne ku wan kesan e ku têne belavakirin taswîra û çine nav xelkê de taswîrê xwe digirin an ku taswîra bi dirş wê xêrê digirin dene xelkê. Tu wek kesanekî êzî wek kesatekî bernasî bijîn dewlemend di van cejniya de zelamê dewlemend çî bikin baş e herîkariya miletê xwe bikin taybet e bê di nav kampa de. Spas bo we. Cejna û hema pîrozî bit û cejna Êzîdxanê, cejna Êzdiyê cîhanê hemê û mêvî ji Xwedê heye ev esîr û mextûfê di destê DAIŞ'a de bi zivir nebe û bi xêr û xweşî û ev Êzdiyê di me yê di Şingarê û yê di Başîk û Behzanê bi zivirine ciyê xwe û ez ka dolemendekî wekî dolemendê di Êzdiya min ji Xwedê divêt min ji Xwedê divêt Ka çend dolemend gelek dolemend wê teyn. Yani ez bêjme te yimkun bi tirsê sedî ev yê baş dolemend ê teyn. Ema her yek heyvê heke milyonekê bidet dê bide 300 milyon. Ez em yani li Ewropa ji teqrîben 100 milyon qariz zengîn ê teyn 100 milyon bide ve 400 milyon. Yani heke wî 400 milyonî em wekî cimeyekê çêkin û em bîne êk û em çar pênc mirovekî nezîhî başî durist danîne serê û em qarî gelek halê teyn halê nexweşiyê teyn yê meredê ew ê teyn em misaeda wan bikin. Vê min divê minaseba vê cejname serê salê çi êzdiyekî jê bêt û misaede û yarîkeriya êzdiyê me biket em gelek memnûnî jê û ez êk jê ewilî min divêt em cemiyekê ji wekî min got em danî. Û ev pêngava hevekê ku cemiyekê çêkin ta di peywendî li gel gehendeka kirîne ku bikin. Min di vî bernamecê we min divêt yanî yekî gudariya me biket. Ez jî misteed im min cî wê hey û ez harîkariya wan bikim û ez her heyvê ema em 200 sêsedekîn ema ê zengîn gelek êzdiyê teyn bes em dibîn 200 sêsedek em herêk milyonekê bidet ev gav bû gelek em qarî misaeda gelek ewan bikin gelek halêt evêt evêt nexweşbûnê evêt ewê Em em rakeyn û ev ê min. Belê kak Kerîm em bînîn ku wekî pêşê de me amaje day wê diyardê çawa dibînî ku hindek kes diçin meselen 50 hezarekî dene kesekî dê 50 taswîrî li gel girin ew jî tu nabînî wekî îhanekê wî feqîrî diketin ku wala çiye 50 hezar min ê dayê an 25 hezarek min ê dayê diçim 50 taswîrî li Facebookî me xwarê tu nabînî ev ji wekî îhanekê pî diketin heka nabide xêr ew. Bawer bike eva gelek carî min a gotî min yanî di Facebookê jî şiwa nivîsî carekê du cara û min gelek carî gotî heval e û nase û biraderan şik. Yanî eva cara êkî îhaneyê bo wî yê tu biçî 50 hezarekî yan 100 hezarekî bidî taswîrî gel bigirî û di Facebooka da neşirkê ev êk ya duê şik. Em em miletê me em Êzdî dibêjin, dibêjin heke te xêra xwe kir bide û nebêje tu kî, tu ji kî dînî. Ê Êzdî, feleyî, bisilmanî, ê cihûyî, muhîm tu xêra xwe bike, wekî tu xêrê bikeyî tu ji dilê xwe dikeyî ne tu dê bo îlanekê di Facebookî de an di televîzyonekê de an di ewekê de dê bi xwe çêkî. Heke te teswîrê tu ew neşir kirin alemê ka ne eve tu ne xêr e, eve tu bi xwe dîayekê çêkî wekî çawa êkî xwe reş heke di li perlemanî û û dîaya wisa çêket biçit betaniya weza kirin wekî berê cemeta perlemanî xwe kirin yekî betanî weza kirin yekî televîzyon weza kirin yekî nizam çî weza kirin teswîrê digel xalimî xelkê digirtin û piştî hingê wextê reş hatibû êk pisyara xwe bi êkî jî nedikir. Belê tu dibînî di vê di vê cejnê de ku cejna serê salê ne pêtivî bû ku ew dewlemendê tu dibêjî herekê her çawa bet herekê hinde karîkarî gihand dane van kampa. Belê wela gelek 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 pê ya ew bû bes em çi lê bikin ma em gelek carî ma we gotî şik Ma heke nên em çi lê bikin? Bes min viya xwezî no gelek min got heta ve gelek êzdiyê tên zengînê no ew in. Hema her yekê tiştekî besît no vê cejnê misaeda êzdiya kirba dê eqil jî çavê hindeka dê rakiribane dê dilê wan xweş kiriba dilê wan î şikestiye dilê wan î miriye. Yanî ez dûyê çûyme kempa ya bi Edrê. Bawer bike ez wê lê geriya min ê dîtîn bawer bike giriya min bo rawa hatî. Yanî vên tu zanî însanekî bi tenê niqare 200 hezarî 300 hezarî ew kir şik. Û ez çûm wê derê yanî min nabêjim me bes yanî min misaedeka kir min hat min kir û min ew kir bes guna min pê hat yanî ev e miletê me ye heke îro em bo miletê xwe nekeyin dê kengî keyin heke îro em misaeda miletê xwe nekeyin dê kengî keyin yanî îro îro roja sibê yek ez ez hevalê te me ez hevalê te vê nexweşiyê bim ne li xweşiyê. Di borîna nêzîkî du salan de di xelkê Şingalê û ji ber kontrolkirina devara wan ji layê terorîstên DAIŞ beriv Herêma Kurdistanê ve hatin û ji her cejn û helkeftên ayînî hatine dûrêxistin. Lewra di cejna serê sala Êziyan de an ku cejna Çarşemba Sor, awerên Şingalê qesta lalişê kirin û cejn li hev du pîroz kirin dîsan çendîn hêvî û omêd hebûn. Di em û hûn pêk ve guhdarîya awerên Şingalê bikein Ka çi hêvî û omêd heyne? Ew çi cejna hemûka pîroz dikim ser sere û ser çava hatin îro çarşema serê salê ye me êzîdiya ye. Her sal vî wextî em tên çarşema îda xwe li vê derê dikin. Her sal me xwe me îda xwe li malê xwe li Şingalê me dikir. Dice niha ciyekî me nîne û em tên li Lalişê îda xwe dikin. Tiştê me ji wezê me divê wan keçik û jinê destê DAIŞ de bilez rizgar kirin li malê xwe vegerîn. Pêşa her tiştî ez bi xêrhatina we dikim hûn vêrê hazir bûne bi rastî ev îdê gelekî me ya xweş em li vêrê hemû miletê xelkê me Şingalê û xelkê me welê hemû li vêrê geştine her êzdî kê derê bi li vêrê em geştine îdeka geleka pîroz e me îdeka geleka xweş e ez vê îdê hemî êzdixanê pîrozî dikim bi taybetî li wan birayên me çiyayê Şingalê ew ê niha şerî de Ew xwebexşên axa Şingalê, ew êzdiyê me Şingalê de şerîk in. Ez vê ceşnê li wan hemiya pîroz dikim, hemî êzdixanê bi taybetî li Bavê Şêx. Ez pêşê xêr hatina we dikim û ez vê ceşna Soriz li hemî miletê êzidî pîrozî dikim û taybet ya Bavê Şêx û Heçî pêşmergên her sengera Siîdê li wî jî pîrozî dikim û cimaetê xwe li ber Şerfedîn û û her sal me îda xwe li cayê Şingalê dikirin me xweşî bû ev di sal em aware bûn û ciyek nîne em tê de û rastî rast e çarşeme û îde li me bes îda me naxweş e. Keçik û zilam û dayikên me û bavên me hemû li nêv destê DAIŞ de ne. Me diviya rizgar bikin. Rast e em hatine ahenga xwe bes me naxweş e. Em aware ne. Ciyek tê de nîne. Ciyê me neyxweş e. Me diviya keçik û jinên me rizgar bikin û dayikên me û xwişkên me û îda hemûka pîrozî dikim û ez xêr hatina we dikim. Wellahî me em weke nûnertiya PYD'ê li Başûrê Kurdistanê ne em. Me xwest vê wek hemû cejn û vê cejna Çarşema Sor li gelê gelê me yê Êzîdî, Kurdên Êzîdî pîroz bikin, bimbarekî bikin û tevayî gelê Kurd pîroz be. Çimkî çarşem bi xwe rojekî bi nirx e, rojekî muqedes e. Rojekî çarşem bi hezaran salan hatiye parastin heta roja îro li gel Cem gelê Kurd rojekî muqedes e. Her wiha di çarçova teqdîsa wê de jî ji Çarşema Sor tê. Çarşema Sor li gorî bawermendên ola Êzîdiyan yanî roja ku dest bi şînayî bûye, dest bi xwezayî bûye. Elmê Xwedê bi riya Tawisî Melek daketiye ser erdê ye. Mirov dest bi vejînekê kiriye, tabîat vejîn bûye, xwezayî şên bûye. Ev tiştekî bi nirx e. Lê gorî me re bala xwe bide mîsolojiya ola Êziyadiyê, olekî olekî xwezayî ye. Her tiştê wan xwezayî ye, tawafa wan xwezayî ye, duayê wan bi kurdî ne. Tiştê ku pê dixwin hemû. xwezayî ne. Olekî herî kevnar e. Ji bo vê em me jî xwest weke nûnertiya PYD'ê em vê cejnê li gelê xwe pîroz bikin û em li kêleka gelê xwe werine dîndin. Çawa em ne tenê ne tenê ne tenê di fereliqiya de em werine dîndin. Her wiha di tengaliqiya de ku Xwedê neke dema ku çêdibe em li wir jî têne dîndin li kêleka gelê xwe bin. Tengaliqê de di fereliqê de gelê me yê Êzîdî 74 ferman serê wan re derbas bûne. Lê di 74 fermana de berxwedan kirine, tekoşîn kirine. Her çiqas e berdêlê giran jî dabin, lê kanîbûne ol biparastana. Di çarçova ola Êzdiyê, parastina ola Êzdiyatiyê de çand, dîrok, kultur, adet û teqalîd, ziman hemû tişt bi xwe re parastine heta roja îro. Lewra ji ber wê jî di 74 fermana re derbas bûne. Çawa ola Êzîdî, Kurdên Êzîdî kanîbûn 74 ferman têk bibirana, îro di saya di saya vê berxwedana ku tê kirin, îrada ku gelê Kurd xwe daye pêş, hemû gelê Kurd xwe kiriye yek e di vê çarçovê de. Ez Îda Êzdiya hemû kê pîrozî dikim û her sal me Îda xwe li Şingalê dikir bi xwêrê xweşî be ser du salan bûyne nazih îro em hatine ziyaret me Îda xwe kir û hêviya me ji vê Îdê heye ew keç ku cinê li ba DAIŞ xelas bin ji destê wan bên û înşallah em vegerin Şingalê saleke dî vî çaxî em Îda xwe Şingalê bikin. Ez Îda Êzdiya hemû pîroz dikim. Îda avê di destê me keç ku jinê me di destê Îda eşa û zilama de ez îda wan pîroz dikim, destê wan çavê wan maç dikim. Her sal bi xweşî be ev îd îdeke xweşê ye. Tu bi ser me de biborînî em jî li çadira û kampa wan veyne her sal em ji xwe re têne vî cîkî em li vî cîkî ve mî digerîn heta em xwe çiqekê ji bîr bikin em çiqekê cewê xwe bixeyrînin. Ev roja çarşema sor em hatine ber Perestgeha Lalişa pîroz. Oka her hatine rê û rismê xwe bi teqalîdê xwe em duayekê bikin da ku xwişkê xwe yê destê de eşre belkî Xwedê tawsî meleka me fereka xêrê û gelek gelek ev ro em kêfxweş in ka û rastî ev sal ne weke her salî dê salî dê kêf bû xweşî bû em çûne ba hev û dû û ev sal ne weke salî dê bes me ev tişt kiriye ka adet teqalîdê xwe min ji bîr nekin ser adet teqalîdê xwe bin. Ez xêratina qadetê baydan saet dikim gelek memnûn. Berî himî ez îda çend êzdiya himî pîrozî dikim û îda van êzdiyê serê çiya cî ez pîrozî dikim. Teb'an ev îda serê salê ye. Berî niha me ev îd di Şingalê dikir û gelekî mirtah bûn û gelekî bi kêfxweşî bûn. Bes ev du sal ne em nazihine. Em tên vê derê îda hevalê xwe pîrozî dikin û îda êzdiya himî em careka dijî pîrozî dikin. Û îşela sala tê em vegerhine Şingalê bi xêr û xweşî. Rastî cejna hemû Êzîdiya pîroz dikin taybetiya xelkê Şingalê û em ji Xwedê dixwazin saleke dî vî çaxî min Şingalê û gundê xwe îda xwe bikin û zûtirîn wexta ev keç û jinê destê DAIŞ de bêne rizgarkirin û em destxweşiyê li Li hemû pêşmerga dikin ke îro hîmaya me kirîne û menteqên me rizgar kirîne û hêvîdar in ên me ê jî rizgar kin. Ez li pêşiya hemû kê îda hezar rehmî tîn me şehîda û dest û serê dak û bavê şehîda maçê dikim û îda wan pîrozî dikim û îvyeka me ji Xwedê û navê Xwedê û Şîxadî haya deryekî xêrê li ber van êxsîra veke bi saxî û silametî îda dîtirê. Ew jî da ku xwîşkên me jî bi me re li vê îdê bin, vê şahiyê me hemû pêk re bi xweşî derbas bikin. Rast e em li vê derê ne û em hatîne vê derê, em çin û tên bes ev heceke me xas e. Me navê ew dijmin vê tiştî bîjin winda bûye. Ji ber me girtîne me anîne ser wî dînî. Bes bila qenc zanibin yanî ev dînê me her ev heye, her ev dejna me ye û ev îd em ê her îd vê îdê kin û îşellah û tasî melek. Ez li hemû ka pîrozî dikim û sîvê ji Xwedê dixwazim ew ê dî jî vegerîn vê carê li me de bes dilê me birîndar e rast e em hatîne vir bes em rast e em kêfxweş in bes dilê me herî birîndar e ser wan da ku xwişkên me em hîvê ji Xwedê û tasî melek dikin sala dîtir em li cî warê dixwe bin û ew jî keçik û xwişk û da ku xwişk û ê di me re bin. Aware Şingalê ji ber ku ev demê nêzîkî du salan e ji malên xwe hatine dûrêxistin û dîsan ji her cejnek û xweşekê hatine dûrkeftin. Lewra di cejna serê sala Êzidiyan de ji ber ku ciyekî taybet wan nîne, qesta pirêzgeha Laliş dikin û cejna evê serê salê li êkûdû pîroz dikin. Dîsan daxwaz kirin ku bi zûtirîn dem ew keç û jinên Êzidî ew ên di nav destên terorîstên DAIŞ de bêne rizgarkirin, deverên wan jî bêne azadkirin da ku cejna bihêtin bi keyf û xweşî di nav kes û karên xwe de li Şingalê bikin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Ser. Taybet bo bernameyê Morkirin. Belê di pêşê de ji behsa wê çendê kir ku ew rê û resim ne bi tenê dê li Pirizgeha Lalişê negêran belku li deverên Êziya jî negêran. Çî rê û resim li wan devera tê degêran? Her derega Êzidî lê akincî bin. Taban Êzidî bi axa xwe ve digirêdayîne, bi axa pîroza Laliş ve digirêdayîne. Tu berê xwe bidiyê ji beratê bigire û heta tu bê welatê te, gundê te, tu pê vê girêdayî. Her gundekê nîşangehek ma lê heye anku xasek me lê heye, babçakek me lê heye. Li ber van xas û babçaka hêvara ya îdê çira têne hilkirine. Û her wesanê hêvara îdê çine kulîlga tînine, zarok çine çolêya kulîlga û kariyê tînine. Eva wek amadekirin bo her hêvara îdê jî çine ser tirbayê, sewga çêdikine. Dibine ser tirbayê. Ji ber çi hêvara îdê hindek roja îdê jî çine. Dibêjine ji ber kabaniya malê vît roja îdê li mala xwe bit bi rastî da pêşwaziya mêvane bikit. Çimkî ev îdeya geriyanê ye. Li vê îdê sibê zû wekî min amaje pê kirî kabaniya malê radibita kulîlga li gel qalgehêga berî vê gavê herî îstîmal kirin vê gavê hevîr bi kar tîne li etebet li bab li ser dergehî dine ku eva nîşana wê ku ev malê evê malê cejn wa kirî evê malê wekî min gotî melikizan wextê tête xwarê melikê nû ku da bizanê ev male cejn wa lê heyî. Her wesanê sibêka îdê eva xelk digerite zarok digerine. Yariyên taybet têne kirine. Ev yariye bo nimûne yariya hêkanê demê du kes hêka dikine destê xwe de û pê yariyê dikin. Yariya mêşanê demê tu du hêka deynî wê rê yeke min êke te eger mêşek li ser e kêş me danî ew xisar bû. Ev yarî ne mayîne heta no yan jî. Heta vê gavê jî bi rastî wê man ne ku nemane. Yariya kabanê wa mayî bes kêm bûne. Tu zanî vê gavê esrê pêşkeftinê û teknolojiya û cîhangîriyê dinya gişt vegirt. Bes diviya em Em sax bikin van tişta bi rastî. Ka çawa em saxkirina cejna çarşemba sor sax bikin? Civa ev bejîn cejnê ve girêdayê yan ku hindabûna wan çi bet hindabûna cejnê bête kirin gel wan. Em keltûrê xwe têne naskirine. Em wek Êzidî bi dab û nerîtê xwe çenku resanatiya me di dab û nerîtê me de diyar dibite. A vê gavê tu dê li vê dibînî piştî rojava tu dibînî karnevalega karnevalega agir e ya xelkê ye. Tu dibînî hemû kesî bi dilekî xweş bi keyfeke xweş bi dilekî paqij Çira fitîlê bi xwe hilkirin? Ewan fitîla jî li cihê pîroz deynine û em hemû jî rêzgirtinê lê digirine. Belê. Belê spas bi te. Em biçin aliyê Kak Ehmed. Kak Ehmed tu wekû rojnamevanek û em dibînîn ku çalakvanên Êzidî, roşenbîrên Êzidî, bijin rojnamevanên Êzidî du sê alî ne. Ev e boçî ziviret in ku îroka her sê nabine êk dest ku îroka bi êziyatê kar bikin. Rastî tiştekî gelekî tebîî û sirûştî ez dibînim. Tiştekî normal e heke xelk di sê alî bin. Bes wext wextê êzidî di sê alî bin hemû miletê dinyayê di wisa nin. Wextê xelk hemû bûye yek ra, yek deng, yek bîrkirin, yek fikir, bi rastî ez dibînim manayeke wê jiyanê namînê heke muaredetî de nebê, opozîsyon nebê, xelkê diyê ew nebê, xelk her yek jî nuha li vê derê êzidî jî miletek in wisa. Ji 2003 heta nuha miletekî miletekî cotyar, miletekî feqîr, miletekî hejar hate bikaranîn ji aliyê siyasî ve. Demê hatiye karanîn ji aliyê siyasî ve mezna mezin, axa, binemalê di Êzidiya diyar hemû hatine bikaranîn. Karîbûn li çarçovekî gelekê teng de bes bo xwe û binemalê di xwe bikar bînin. Bi vê haletê demê mezin, axa, şêx, pîr, mirîd, muesesa dîniya Êzidiya Hemû bibine dezgayê hizbî û nîzîngî hizba, ekîd xelkê hejar û feqîr jî wê ew bê. Ev tiştekî sirûştî ye bi taybet piştî fermana Şingal. Bes li demê xîtaba Êzidî de. Nebînî siraatê çê dibin nîveka wan de yanî gelek caran digihine hedekî ku siraatê mezin nîveka wan aliya de çê bi taybet rojnamevan û çalakvanên Êzidî û roşenbîr e. Tiştekî gelekê normal e Êzidiya di sê bîr û boçûn ya di sê ra hebin. Li waqi'ê evroyê Êzidiya de bes wacib ew bû demê xîtabeke Êzidî, tiştekî ji Êzidiya, ji xûdê Êzidiya, ji zatê Êzidiya dihate xwestin. Diviya new'en ma her kesî ji me piçekî tenazil, kêmasî hilgirtiba, kêmasî li ser xwe qebûl kiriba fî sebîl xîtab bibe yek. Ew jî bi rastî Sebeba reîsiya wê ke me mueseseyeke dînî ye bi qewet nîne. Me mueseseyeke dînî heye dibîjne tê civata rûhaniya Êzidiya ser û binê di wê ne dixwendevan in. Ser û binê di wê jî çin ji cihekî ji cihekî hizbî meaşê di xwe werdigirin. Bi rastî muessesa muessesa dînî ya dam û dezgehê bi êzidiya ve digirêdayî. Hikûmet bila xelk wisa li hikûmetê nenêrê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê berî piştî hingê jî a Iraqê her do jî di hikûmet di ser û binê wê di îslamî ne. Bi tenê mesîhî û êzidî û ev rêveberiyê bi navê êzidiya û mesîhiya vekirîn mikyaceke li wê emeliya siyasî, prosa siyasî ya Herêma Kurdistanê din. Wicûdê êzidiya û mesîhiya eqeliyatê diyê di Iraqî li hikûmeta Herêma Kurdistanê de, li hikûmeta Bexdayê jî de, xaseten li nêvan rêveberiya jî de bi rastî tenê dîkora, keşxekirina, ciwankirina, mikyackirina prosa ser û binê wê siyasî ye. Yek ji wan nimûnê di herî nêzîktir heke li hikûmeta A Iraqê de heke bîtaqa niştîmanî hatiye çêkirin, Êzidî gelekê jî û edyanê dî jî hemû pî nerehet bûn. Ew milmilana ke dirist dibê li nav Êzidiya de bi rastî fakter heyne. Fakter heyne hêzên siyasî piştî hevsengiya hêza taybet piştî hatina DAIŞ û sê a Şingal û cînosayda bi ser Êzidiya de hatî hevsengiya a hêzê hate guhertin. Hinek hêz di nû hatine di gorepanê de êzidî ji hinek layena ber bi hinek layena dî ve çûn. Ev tişt normal in dirist bibin. Em dibînin roj bi roj êzidiyê di êketî, êzidiyê di partî tometbar dikin, êzidiyê di partî jî êzidiyê di êketî gunehbar dikin, ê di pkk jî hemûa tometbar dikin, êzidiyê di serbexwe jî. Baş e kak Ehmed spas em ê ji ber demî me demê me kurt e ji ber cemaet mêvan ji me tayîn. Kem biçîne nik Seyde Hadî kak Hadî wekû rêveberiya karoban Êzidiya çawa dibînî mala Êzidî rêxistiye yan ne rêxistiye egerên heke ne rêxistî bit egerên rêxistina mala Êzidiya çi ye? Spas bo te. Berî ez bersiva pisyara te bidem kak Ehmed behsa mewzûekî kir behsa mewzûekî kir bi rêveberiyê ve girêdayî bû. Nizam boçonayî rêzgirtin bo boçonayî bes ez wekû kesek temsîla rêveberiya kar û barê Êzdiya dikim. Temamen eksî kak Ehmed gotiye. Ji ber ku rêveberiya kar û barê Êzdiya ne mikyac e. Rêveberiya kar û barê Êzdiya dezgehekî hikûmî fermî ye. Ew dezgehê hikûmeyê fermî ye qarî bû karekî biket. Karê wê şek şûn pencê tu diyar nes qarim bir kak Ehmed paşî bi xwe biger ka çi kirîne. Ya dî Rêveberiya Karbarê Êzdiya aliyeke zextî bûye hêlayê îtîrafeke resmî ku xelkê Kurdistanê sibey bisilman e, fela ye, êzidî ye, bizane sibey îda êzdiya ye, dil mala xwe fermaber e. Yanî halê wî halê bisilman yextê bite îda birayê bisilman. Ez dibêjime te min bîdayete berî bersiva pisyara ewilî jî bide min gote te min gote te çû karê mistewaya tumuhê me wekû rêveberî nehatiye kirine lê qeyran e û Ezma ezma iqtisadî ye. Ser rêxistina mala mala êzdiya ka boçî nehate rêxistina yanî pisyara te ez bar dikim eva bû. Ha er ev êk ji wan nuqta eve ye. Êzidî heta niho niqariye êzidî serbixwe bi 100%. Êzidî daimen esîrê layenekî siyasî ye. Ê di bin hukmê layenekî siyasî de. Wextê proje Ka êk êzdî partî pêşkêş ket, êketî dil ber sîngî sekin kadrê êzdî carê, ne wekû mistewayê am. Û bilekis êkî dî pêşkêş ket kadrê êzdî yê partî dê ber sîngê wî sekin. Êzdî heta noka ew qeweta îqtîsadî nîne, êzdî ew pişta siyasî nîne, êzdî ew umqe nîne ku biqartin jê intilaq bitin û mala xwe birêxist. Ê axir te pisyar kir û kak Ehmed bersiv da, tiviya. Boçonê cewaz hebin ekîd îhtiyadî ye mesen arayet muxtelef dihêlit di tubgeheya heker heke munaqeşe ihtir teqebula re'yê ê muqabil bête kirin şuûrê ê muqabil necerih ke tu Yani rexneke saxlem. Min got rexneke saxlem lê ku rexneke saxlem lê bigire tu ez û tu dalgelêk behîne yekî dî. Heke em li serê kaniyê geşt nêkidû, ê ziyatê dem geşt nêkidû, ti ew gelek tiştekî ciwan û cê xwe de ye û wekî dişek herêk ji me boçona xwe ye, ticahê xwe siyasî ye, bila karî bo ticahê xwe siyasî biket. Anku heke li serê kaniyê li merkezî ê ziyatê em gehîne yek, ew ez bêjim wî wextî dê mala ê zêtir rêxist. Belê, dîtina te em bêne zevriya serê cejnê, ne gêrana rê û resmên cejnê. Tu nabînî ev e jî bi te egerê wê çend e ku çend salekî dî ev tiştê dibînî jî hinda bin. Nebîne ka bêne gêran ev rêwresmna baştir e ku xelkek bitir bizantir ka rêwresmê êziyan çî ne ku êziya bitira aynê xwe girtî. Eva eva cejna duê bo bo sala duê rêwresm nayêne gêran. Bes di her du sala de rêwresmê ayînî. Êd pirsgeha Laliş têne gêran, rêwresmê dî nayêne gêran. Îhtîram û rêzgirtin û hevxemiya xelkê me gel wan kes keç û jinên me destê çekdarên DAIŞ de xelkê me aware niho bi tiş heftî sedê ji êzdî aware ne erê dê cejn li kê derê kin. Belê. Belê kak Kerîm kem zivirniye te. Kak Kerîm em îro cejna Êzidiyayê û em dibînin ku zirbeya xelkê me jî seredana Pirizgeha Laliş dikin. Dîtina te çi hat bakirin Pirizgeha Laliş ku îroka xelkekî xerîb hat ba zanî Eğer perestgeha Lalişe yani mesela qat'a dana bana ciyet nas çêkir bana mesela ev rê ev filan mezara ev filan mezara yani tu nabinî heka ev bête çêkirin ku xelkekê xerîb ne hewceye biçitin êkî bigere tîne ne xwendewar bêştêkewara bo min çekê ser Lalişe şerah ke. Belê Ev tiştê tu dibêjî gelekî baş e û me me diviya ji Meclis Ruhanî ev ne mesûliyet ê di van tiştan e û rica li dînê di Êzdiya ev tişt ne hemû çêkiribana û tişt nivîsîbana û wekî lijnekê heba êkî xerîb hatba çoba îstiqbalayî kiriba û ew ew lijne yê yê îstiqbala wan dikirin got bayê ev e filan tişt e û ev filan xas e û ev filan ew e û ew ê me û rêz û Wekî katalogekê heba wekî katalogekê heba wekî çawa no wekî tu biçe dewletê Ewropa dewletê ew Ew katalogê tenê siyahî û delîl siyahî wê digel te dê bijita bi filan dere dê çiyakî nîşan dike dê du saeta sê saeta ser wî çiyayî axivit. Ev ê hosa bû tarîxa vî çiyayî hosa ew ê hosa yanî hemû tiştî di bira bêj dibin lê ev benge lalişê yanî lalişa me gelek kevna gelek kevna û gelek tiştê başê têdayîn gelek tiştê ew ê têdayîn yanî me diya kir jinek heba çêkiriba got ba êkî no xerîb hat êkî ney êzdî ew gelek êzdî ji tên gelek nizane jê çî dawê çî çêbûye çî çênebûye got ba eva xasê filan tiştî eva hosayê eva hosayê dê alem gelek dê ew ba dê mirtah be dê baş be newkî no êkî bê tiştekî nizane danî no gelek carî ez lê dirim êzdiya dinê dibêj dê çîn çîne ber haciyalî pisyar dikin pisyar dikin ka haciyalî li kê dere li kê dere êk bêj bawer bike mala me mala me li dirahanê ez ê di rê de gelek tenek dibêj dê ka dibêj ka ka bîna me li Fexdîn ka Şêx Mend ka Mehmed Reşa ka filan ê nizanin bes eke wekî got nata ew hebane wekî nuqte hebane û qet'a hebane. Taybet no cejna de jî yanî kanalê ragihandinê tênê di xerîb dêne lalişê çi bi pisyarê şêkî ken her çiş lalişê nizanin ew dê bersiva dilê xwe detin. A nizan çi ya salve pişî ew debite mal ser Êzidî ew bersiva ew detin debite mal ser Êzidî. Belê ama wekî no kitabê me Êzidiyan o gelek Êzidiya kitabê çêkirîn yanî gelek çêkirîn ne Êzidî ne Bisilmanê kitab ser dînê Êzidiya çêkirî. Êdî ew ê Bisilman dê çîş çîş kitabê zanit çîş dînê Êzidiya zanit. Yanî me îhtirama dî bo wî ewî gelek wê teebî gelek wê zehmet wa bê kitabê vedîtî ê bes çê nabe dew tu çi kitabê lazim em Êzidî em zanîn em çawa dînê me çawa çawa çi çawa çew bit ev tişta gelekî baş hekin û êk lijnek heba li vêrê daîmen heba mewcûd ba lalişê û wextê alem dihat istiqbala wan kiriba xasan evêd xerîb yanî evêd xerîb hatibane û tiştekî dû dîş ku heyî Yanî ez lê dirênim gelek tiştekî ney xoş e wextê êk pêlav ve bêta bêta lalişê. Belê te em bîne ser haşa pêlava hatina xelkê pêlav bo lalişê çawa dibînî? Belê yanî belê ez lê dirênim yanî gelek tiştekî ney ney taze ye. Yanî xasan ev ê di xerîb tên yanî bila yê xerîb bê ser çava û ser sera bila bêt û gelek keyfa min tê wextê bêta lalişê yekê xerîb bide kê bisirman bide kê fela bide bes me divêt Yani ihtirama dînê me biket, ihtirama me biket. Wextê tu bê, tu mesulek bî an tu şexsiyek bî an tu însanekî adî bî heta yê adî jî bit. Tu pêlav bibî, tu bê tu bê lalişê, tu biçe zimzimê, tu biçe nizame kê derê. Ev enî îhane ye bo me û ev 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 mişkîle ne ser wî dikevit yani ne sûcê wî. Ser ser ev mesuliyet yê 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 dihêre dikevin yê lalişê dikevin. Mesuliyet lalişê dikevin ser meclis ruhanî dikevin ser ev ka kî kî mesul e li vê derê lazim ew bêjtê. Wextê çend yani ez ev berî çar pênc roja ez ê hatîme ziyaret. Roja pêncşemê bû ez bêjim. Ez ê hatîme ziyaret min dît seyarek Monîkek hat. Çar pêncekî tê de bûn yanî mehteramatî bo hemû dîna yanî bi sirman bûn. Pêlan ve çûne jor. Çûne jor yanî ev gel yanî min mij xwe ez gelek ez aciz bûm. Yanî ev tiştekî. Ev serwan dikevit bêjin ber dergê reîsî ku ewan sekinan dane. Em dibînî ku tiştekî dî jî yanî gelek cara dibêjin boçî ew Pêşmerge an evet hîmaya hêrke dikin ew jî pêlav in. Rastî ew jî geleke kirêta ku îro ku ew jî pêlav bigerên têrke de. Ji ber ku ciyekî muqedes e ne bes bo eskerî an bo mîrî an bo êziya. Bo teva êziyayê muqedes e ser cîhanê hemû jî. Belê. Eva. Eva eva yanî heke pêşmerge bit, weke mesûl bit, weke heta wezîr bit û reîs cumhurî bit şik. Wextê tê te hêra ve cihê me ye, dînê me ye. Eva eva cihekî muqedes e. Wextê cihekî muqedes e heke tu hatî no no ez çûma ez çûma mala êkî, ez çûma mala êkî û ez bi pêlan ve çûma ser zûliya wan. An ez çûma hewşan yanî min îhtirama yê malê nekir, min îhtirama xudanî nekir. Yanî min xwe meztir kir ji wî. Ev yek ya duhê şik min divêt yanî wekî kak Duban gotî got ez bêjim hosa got got em êzdî wekî esîrê ehzaba în zame çawa yanî bawer bike eka em êzdî esîrê ehzabên sûcê me ye. Sûcê me em êzdî ne dikêmîn em êzdî gelekîn em êzdî yanî eka tu bigire êzdî êt Iraqê û cîhanê teqrîben milyon nîv du milyon in û em ne dikêmîn yanî Yehûdî milyonek bû xwe xwe kirin dewlet bûne 10 milyon dewleta xwe. Bes em em sûcê me ye wextê em bînin yanî em Çend êkî êzî çendî mezin bid û çendî zengîn bid û çend mensibeke bid em îhtirama yî nakin. Bes em êkî dî xerîb hema ne tiştek bid em dibînê belê û ez benî û seydî û nizame çî. Ê ev enê em em sucê me ye. Em em xwe dikeyne esîr, em xwe dikeyne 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 haşa em dikeyne xwe dikeyne xulamê ney ne. Ev ê bûye eger wê çendek ku 74 filman ji serê me dabin. Belê. Belê mam spas kak Kerîm. Em biçîne hinek kak Hecî. Kak Hecî bo tu weka bo me wextê me nemaye. Ka tu bo me ramana hîkê bidey hîk nikêziya çî ramanê didetun û bi taybet lewnkirina. Her min got jî ev cejna ye girêdaye ev bi kinyatê ve, bi hebûna dinyayê ve em bêjne. Em bêjne demê dur pejeqî ax û av û agir û baja çêbû. Anku hîk wekû bêjin axa, şiklê axê eger tu bêyî heta ilmiyen jî tu werî berê xwe bidî Tîvilê erdê ye, nava erdê ye, piştîngê tê te kakilge. Ev eva ye ye çelqiya ye yanî şil e. Demê em dikelînin ramana wê dê te ku cebirandina erdî ye. Cebirandina erdî ye. Wextê hêk tê te cebirandin heta ilmiyen ji te werê xwe de erd neygoyî ye. Erd î wekî hêkê ye bizebt yanî tekwîna erdê wesane. Kesk û sor û rengê dûyê ku ev sirûştê vî erdî demê di tête xemilandin bi kesk û sor eva ramana wê dide. Ew ramana kulîlka li dergê dergeha dan ew çî dide ramana Rastî min got bihêne min min ew axiftinê pê kir. Ramana kulîlka ku em dû boçûn ser hene ku wekî min gotî te ku Remzê xûnê ye, qurbaniyê ye ya dijî remzê hatina ku daimen ew kulîlge bi tenê ne, çi kulîlgê dijî nakine nav dê bi rastî bes yê sor in. Kulîlgê di nîsanê bi tenê ne, ji ber vê hindê ew kulîlge jî ku ev mala ya êzidî ye û ev qalge û ev tişte li derî daynaye ku melikizan wextê tê seredana wê malê dike tu li gor bîr û bawerê me ka çawa xedîlas tê digerite ser mala eynen ew bîr û bawerê di me ne. Yanî ji ber vê hindê ev hêke têne çêkirine. Taban ev hêke jî roja din xwe cotyar wekî min gotî dibite nav dexl û danê xwe ye. Hêgê dixwe te û qalik wan pijiqîn te bela dike te. Demê bela dike ku da belê em dibêjine da da ku ziyadet el xille nebatî an ku zêdebûna ew aha yanî da xwedî xêr û bereketê bikte di nav wî hindî de. Dibikte navî erdî de. Her wisanê demê çina berxa ber û makê dikine. Demê paz berxa dibine ber makê. Ewê rojê berxa ber û makê dikine heta hêvarê li ber paz dimînte. Me ramana wê ew e ku da azadiya vî giyanewerî jî da bi keyfa deyk da bi deyka xwe şa bit. Yanî pê şîrê wê serbest bixwit, azad bit lê. Meşk darê meşkê bi rastî gelek caran ji dikêne ji ber nûbûnê ye. Her wisanê gopal ji ber nûbûnê ye. Rastî ev tişt e û taban em dijne Melikzan tê te her wesanê qewlekê pê rastî behsê wê dike te ku deng li buharê dike te axir dimayekê ez bişte qemelza Melikzan tê te xwarê deng dike te li buharê. Belê Kak Hecî em pirsa dimayekê ji te bikeyn û ji mêvana jî bikin ji ber ku wextê me nema çi bê te kirin lalişê bi kurtî zehmet ne bi kurtî çi bê te kirin ya baş e da ku îroka xelkê me bitir tenahî tê. Belê ev pîroztirîn cihê me Êzîdiyan e li Kurdistana Iraqê û li Êzîdxanê hemû jî diviya em rêzgirtin li bîr û boçonê Êzidiyatiyê bigirin. Em hemû demê têne ziyaretê diviya em pêxwaz bin. Em pêgiriyê paqijiyê bikin, paqijiya gelî. Ew xilmetkara siba heta hêvara şol dikine, bi rastî diviya em hemû ji mala xwe vî vî karî bikin, paqijiyê bikin. Dîtina min diviya nexşeyek bête danan wek delîl û her wesanê zêdekirina kesên şareza di warê êzidiyatiyê de. Her kesekî bêt pirsyarekî bikit, te ew pirsyar ariste kir, bi rastî çênabite hemû kes bersivê bidit. Êkê tê te pirsiyarê kir te çi ji dîn nizan te te hît êkî bersivek da bersiveke şaş da. Eger malûmat ser nebe bila biştê qisûrê ef bike ez nizanim. Bes min ev hebû spasiya we dikim. Dest xweş memnûn. Kak Ehmed pir peyva te domayê çi bête kirin ya baş e bo êziya. Bi rastî Êzidî li vî wextê nuha de Êzidî weke mala Êzidî em mihtacî wê yekê ye ke mueseseyeke dînî ya Êzidiya bihêz hebê, komeleke gênca heta ez li gel wê yekê me bi jina jî bête teimandin ne bi tenê ji nêrî ne bi tenê bête meclisa ruhanî bête dirustkirin. Xelkê Şingal jî li wê meclisa ruhanî de hebê. Heta nuha em xwe dibînin muhemmiş weke Şingalî li meclisa ruhanî de me kes nîne. Komeleke biraderê xwendevan û şareza li biwarê dînî de. Xêre wê yekê jî Êzidî lazim e piştî van vê fermanê û piştî hatina DAIŞ lazim e çîxikê li xwe vegerîn. Êzidî heq e muracea xwe bikin, bizanibin ke fermanê ji ber çi têne serê milet e. Kak Hadî peyva te dimayê. Peyva dimahê hîvî û daxwazên min ew in ku bitir Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Bexda, Munezematê Mujtema Dewlî bi taybetî jî UN bitir bi erkê xwe yê mirovatî re tin. Yanî ev e nêzîkî salek û heşt hîve ser karesata Şingalê ew karê û hatiye kirin bi rastîşek net mistewe and and astê wê karesata serê xelkê me de hatî. Hîviya min ew e bitir êkrêziya nav mala Êzdiya parêzin çengî bi taybetî jî ez bar dikim Erk û wacibê serekî ser milê wan e. Kak Kerîm peyva te dimayê yek taybet. Her kiçikî heta mezinî em hemû bîne êk û nebêjin wela pa eve filan hizb e û eve filan hizb e û êdî filan hizb e û pa heqê min çi jê ye û êdî bêj heqê min çi jê ye. Min divê de em hemû bîne êk û em hemû bibine birayê êk û em misaade êk û dû bikeyn û ez bêjim heke em nebîne êk û em nebîne misaade êk û dû nekeyn ez bêjim ne çû hizb û ne çû milet û ne çû dewlet şik arîkariya me nakin. Bes heke em bûne yek, ez bêjim ez bêjim em dê hemû dê nacih bîn û dê bi ser keftî bîn û. Baş spas bo mamosta Hecî Mixso wekû nivîskarekî Êzdî, spas bo rojnamevan Hadî Ehmed Çingarî û dîsan spas bo Hadî Dubanî rêveberê karobarên Êzdiyan, spas bo Kak Kerîm Aso ji wekû kesatekî nasî berê Êzdiyan. Belê bînerê ja berî em dimayika xwe pê bînîn em dê yariya hîkanê keyn û paşan em dê xatirya xwe ji we xwazîn. Da em hemû her ji we hîkekê bi xwe rake da em ya hîkanê bikeyn. Vê carê Baş her sal bi xêr û xweşî bikin vê cejnê. Bînerê hêja bînerê kanalê Badînan Sed bînerê bernamê morkirin li vê rematîniya dimaya vê xelekê. Beriya biçîn em bi navê stafê kanalê Badînan Sed bi navê stafê bernamê morkirin em cejna tevaya Êzidiyan li Iraqê û cîhanê pîrozî dikeyn û bi taybet jî wan keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de. Heta çarşemboka dî bimînin di xêr û xweşiya de.